Rêzdar Hecî Kalo, endamê Mekteba Siyasiya Partiya Demokrat ya Kurdistan Sûriya, di Duhokê li stûdyê me li Duhokê digel me da bîtin li ser vê mijarê. Birêz cenabê Hacî êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê. Destpêkê em behsa wê şandê bikin, ev nêzî mehekê ye. Her sax bî tu gelek wî bi xêr hatî. Nêzî mehekê ye li 26ê we biryar da ku şandek bê pêkanîn. Ji bo vê yekê bi hev re biçin Şamê û li ser mafên Kurdan û federaliyetê û navendiyê û nanavendiyê gotûbêjan digel Şamê bikin. Çima heta niha ev şand nehatiye pêk anîn? Eger hatiye pêk anîn jî kengî wê biçîtin û ji kî pêk hatiye? Belê, pêşiya her demekî ye spasiya Kenala 24 dikim, spasiya we û temaşevana teva dikim. Xêratî. Rastî wekû destpêka şoreşa Sûrî heta wekî niha me gelek xwest holê gelek mezin hat kirin ji bo cenabê Serok Mesûd Barzanî. Em yekrêziya mala Kurdî ji ber îro hebûna me bi yekrêziya Kurdîtî ye. Heger em ne yek bin wê te'dayîk mezin me bibe. Yanî baş vê ce fitra taliyê de wekû te kerem kir te got 26 ê heyva çar 2025 ew konferans bi cihûdê cenabê serok û xêrxwazan û her wiha dextekî navdewletî wekû Amerîkî wekû Fransî me karî em vî konferansê hegirê bidin. Rastî ev konferansê ser du beşê esasî û sereke îtîfaq ser hat kirin. Yek jê wekû em Kurd em çi dixwazin çi di warê niştîmanî de û çi di warê qewmî de û her wiha şandekî hawbeş çêbe ji wa kesê hazir yanî çi Encumana Niştîmanî Kurdî, çi partiyên PYNKê û çi partiyên ji derveyî her du îtara û her wiha kesên serbixwe ê rêxistinên civata sivîl û kesê rewşenbîr û ê zana ew ê hazir bîn wekû temsîla miletê Kurd bi giştî bikin. Ev wef ter Şamê. Rastî belkî ev demekî dirêj e yanî weqt sere çû û çiqa em bikarin zû. Kek Hacî, yanî pirs pirsa xelkî pirsa xelkî ev e ye, dibêjin çima şan nehatiye pêkanîn? Yanî sedemên paşketinê, direngketina pêkanîna şandê çi ne? Yanî hîç pirsgirîke kêşeyek heye li ser destnîşankirina kesatiyan karakteran yan ne? Em wekû Encumana Niştîmanî Kurdî karin gotina xwe bêjin yanî ji ber Encumana Niştîmanî Kurdî bi roja dudê piştî girêdana konferansê Yekrêzî û Helwestiya Kurdî şandê Encumana Niştîmanî Kurdî amade bûye û cahiz bûye li ser çûna Şamê. Baş. Lê belê terefê dî ewa hinekî muberrir ji xwe re da xuyakirin hinek karê we heye piçekî texîr kirin ser vê emzekirina Ew tişta peymanê de hatî îtîfaqkirin û her wiha çûna şandê herin Şamê. Ew pirs bêtir ji wa tê xwestin ne li gel me ye û elesas wekû hevalê me yî tundir de pêşiya çend roja da xuyakirin hinekî têkilî di neqeba wa de henin. Înşeallah xîlalê heftîkî de belkî ev çareserî bibe û berê xwe bidin Şamê û daxwaza ew tiştê li ser îtîfaq bî li ser mafê Kurda Şamê bikin. Kak Hecî, Yanî we konferansa yekrêzî û yekhelwêstiyê û yekgirtinê kir, we ser hîn serkeftin. Destxweşî li we dikin, pîrozbayî li we dikin. Yanî ev cihê dilxweşiya hemî kurdekê bûye. We biryar daye bo gelek tiştan. Yek ji wan jî pêkanîna şandekê ye. Şandeka hevbeş ber bi Şamê biçin, li ser federaliyetê, navendê û nanavendê û îtir mafên kurdan biaxivin. Gelo hîç gerentiyek heye Şam pêşwaziya hewa biketin yan Şam haydar e ji pêkanîna vê şandê û û di pêşwazê ji we ketin, gotûbêjan di gel wê şandê ketin derbarê pirsên mafên Kurdan. Belê, gelek spas. Rastî em îro wekû Kurd wextê em bibin yek, em wekû şandekî hawbeş wextê em herin Şamê, ew hingê mewduekî dî ye. Ji ber îro ew tiştê heta niha Reîsê Sûriyê Katî ew tiştê pêk anîn, heta niha ne cihê razebendiya xelkê Sûrî bi giştî ye, rêja mezin yanî çi Kurd bin, çi Elewî bin, çi Dirzî bin, çi Xiristiyan bin, çi partiyên pêşketî bin, yê lîbral bin, çi yê îştîrakî bin, çi yê teqedumî bin di hundirê Şamê de gelek ji wan ne radî ne li ser ev tiştê heta niha hatî pêk anîn. Çi wekû destpêka Kongirê Niştîmanî yê hatî hazirkirin, rêjek milet yê mezin dûr kirin û hazir nekirin, bi ecelekî xîlalê du sê roja de hat îlan kirin. Ew îlana destûrî. Ewa hatî ragihandin ew beşê herî mezin ji Sûriya giştî nerazî ye va biryarê he. Îro tê xwestin şandê Kurdî herin Şamê ev hikûmeta Şamê îstiqbala wa bikin. Çima em wekû Kurd em şe'bekî resen in, esîl in kundirê Kurd Sûriya giştî de em miletekî Hûn çawa dizanin ku Şam wê îstiqbala wa biketin, wê pêşwaziyê ji vê şanda Kurdî biketin? Xwe ev konferansa Yekrêzî û Yekhelwîstiya Kurdî li 26 ê Nîsana raborî karvedan li Şamê dirust kirin, li Enqereyê dirust kirin. Yanî hink di wê baweriyê de ne ku piştî vê konferansê îtir Şam bi dilxweşî pêşwaziyê ji we biketin. Belê mamosta yanî yê ku em dibînin gelek cara wextê derfet ji mirov re tê ya herî muhim lazim e mirov pêkhatî be. Di hala zatî de îro em wekû kurd wextê em yek şand herin Şamê em karin gotina xwe bêjin wa heger bikin heger nekin ew tiştekî dî ye. Îro em dibînin zirofê mewduî hinekî alîkar in qediya kurdî re. Min dixwast tu amaje vê yekê bikey. Emrîka û Ferensa rê ji bo we xweş kiriye. Yanî gotiye Şamê pêşwaziyê ji vê şandê bike ev şande dê hêtin yan ne? Eger bi kurtî dê spas bikim. Ew cihûdê baş hene, ew cihûd tê rejandin, li ser astê duwelî be, li ser astê eqlîmî bin hinekî kar tê kirin ji ber wextê wefd şandê me çû istiqbala we were kirin û ew guftugo di neqeba me wa de were kirin. Zor baş e. Destê te xweş bin Berez Hecî Kalo, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat ya Kurdistan li Sûriya ku ji stûdiyê me li Duhokê digel me bû. Gelekî spas hîn her hebin.